پشتی خرفبونین آداره مامۆستایên پارێزgeha Duhokê ku mamosta xirfebûn kirin ji bo daxwazkirina biçîktirîn mafê xwe ku ew jî mûçeyê wan e. Çendîn mamosta hatine sizadan û girtin û lêdan û qutan û ta dawiyê mamosta bedel berwarî hate dadgehkirin. Ev jî ji bo bêdengkirina dengê neraziyê mamostan e. Lew li vê derê me çend daxwazî hene û mafê me ne. Xala yekem mamosta û fermanberên Duhokê ji ber helwîstê wan nehêne sizadan ji aliyê hikûmetê ve. Xala duê fişarên li ser mamosta bedel berwarî û tevaya mamosta û fermanberan bihêne ragirtin û nehêne niyasîn bi tawanbar û dadgeh dîr ji destê hizbê biryarê bidet û bêlayanane. Xalasê mamosta avakerên civakî ne û sizadana mamostayan sizadana hemî civakî ye. Civek mamostayek evrîkel vêrê amade bû bi hindek û helbîstê xwe diyar kên beraber van biryarê bê bi nemayet sera rastiyê yani kesek bête girtin tiştekê neyêrawa ya gelekî kirêt gelekî bêraman e û em ê hatîn axifina xwe bigehînîne mamosta bedel ku em hemî piştevanê tûne û piştevanê rastiyê ne. Ez xwe mamostayek ez şerm ji xwe dikem. Mamostayekê me xwe pîşandan rabûy evrokê bête dadgehkirin sera tiştekî ku tûmet bo hat bine tûmarkirin û wekî gotî dîv venayîn çi tiştê wisa nekiriye tenê daxwaza mafê xwe kirî kêmtirî mafê xwe mûçey. Amadebûn em li vê rewê rawê radgehînîn ku ez bê me vêrê bêdeng nemînim ku sibahî her gaveka mafê hewlatî hate xwanin yanî mamostayê hate xwanin heker min xwe bêdeng kir sibahî ev dê serê min jînin. Ji dil supasiya wan dikên elvêrê amade bûn, supasiya wan mamosta jî dikên ew ê li mala xwe nivîstî heta saet 4 spêdê û em hatîne li ber vê germê rastî cihê şermizariyê bû me ku em bêdeng bîn ser qeyranekê ku em heqê me ye em bêhên daxwaza mafê xwe bikin. Em ê çûne ber dergehê perwerdê rêzgirtin me bu polîsaya hey erkê wan e bes me rêzgirtin vêt ew jî rêzê li mamostayê bigirin û rêzê take kesê Kurd bigirin eger tê daxwaza mafê xwe bikin ew jî piçekê rêzgirtin çavekê mezin Bexdanê çiku mamostaya serûka wezîra hemiya perwerde dike. Vî kesê mamosta bedelê de pênc parêzer bejdar bîn. Ew egerên ku hatî daxistinê eger me ku balgêt beramber me daxwast me dan dadgehê ku me şehadet xwe de danê gel jî CDyekî vîdyoyî ku wê selmînit beramber ku ew tohmeta bû hatî durostkirin ku hêrişa ser lanên hikûmê kirî pêçewane ye yani ew hêrişa ser mamostayê kirî bo dîtina va vîdyoa û bejdariya va şehadet ku me daxil kirîn dadgehê gel girôbûna nemana dawamê daxwastkir duwazdehî neh bê destnîşankirin ji bo ku şên temamî berê xwe bidin va balgêt berdest û biryareka durust bide.